وەکە پلنگێ شاهیە نافدارە لێ نافدارییا وی سینۆر دەرباسکردنە شاهی و دیلانە سۆفی عومەر بوویە تەحەدایەکە بناو و دەنگا تۆرێن مەدیایە جڤاکی بتایبەتی تیکتۆک خەلک لوی ئالیە جیهانێ لە سەما و دیلانە سۆفی تەماشە دکن و لاسایی و تەقلیداوی دکن لەسەر یوتیوبێژی gelek bînerên semaya Sofî Umer hene di vîdyoyekê de semaya wî bêhtir ji 7 milyon û 100,000 bînerî hene û diyên din de jî ji 1 milyon bînerî kêmtir nîne. Amca Sofî jî dê he dawetê biket, hecî jî dê biket, extiyarê jî dê biket, her kesê dilê xwe ye. Navê Sofî Umer Umer Çelîk e yekê 1961 ji dayîk bû ji eşîra Girdiye di temenê 15 salî de jiyana hevjîniyê pêk aniye 20 salan li şahî û govendan amade ye. Sofî Umer bi Tirkî Umer Çelîk e di nav xelkê de jî weke Sofî Umer naskiriye ji ber ku riha wî heye û ji malbateka Sofî ye. Sofî Umer li gundê Bêtkarok li qezaya Şemzînanê li Bakurê Kurdistanê ji dayîk bû û malbata wî xelkên gundê bêsosin li navçeya Girdiyan. Sofî Umer di temenê 15 salî de jiyana hevjîniyê li gel Dilber xanima keça mamê xwepêkanî ye. Bavê 5 kur û 5 keçan e yek ji keçên wî bi nexweşiyeke herdemî ye. Her ji zaroktiya xwe ve xwedî dawet şahî û dîlan e û dibêje ez şivanê pez bûm bi bê saz û stran li ser pêyekî min sema dikir. Godê hemû hendî ez biçim min ço goş dinyayê çinîne. Yani min ço goş kesê çinîne. Heger tu milî min dawetê bigire rûjekî tu milî min be ez nizanim ku te milî min dawet girtiye. Îja min ço goş dinyayê nîne. Ev 20 salên berdewam diçe şahiyên navçeyê. Şewket Herkî peyamnêrê Rûdawê Rojayekê cotmeha 2019 hevpeyvîneke Kurd li gel Sofî Umer encam daye.